Jeheya Manuka perverdeyi rahafte ekma. Tabi do zarokken küçük, zarokken ku dişin pola yeki sınıfı avul. Do despekir, heyecan despekir. Lebeli Polendin haftaya peşiyame ve despebikin. Ve ki tabi her deri Türkiye lehre meji haftaya oryantasyon ediyor. Yani hendekaren ku ve nu despe peş dibistan, dibistana seretayı, dibistana navin o liseye bikin. Heval olma musteyin kaya nazdikin o hini herdip. Bir arkadaşına git. Heyamanuya perverdeye düşama peşame despedike. Ben de. Sen de sen de. Lejbo xandekarin kuvve despe polin avulen dibistan ambikin pevajoya perverdeye alimine despekir. Di çarçoveya pevajoye de limuşe jbo 15544 xandekari dibistan ve bun. Hem xandekar hem jimalvate enuan droja avul de bkele can bun. Limidyada merdine jib hazaran xandekarin pola yeke dis bi pevajoya perverdeye alimine kirin. جو معلومه سالا 2024 2025 مکتبه مې ګو د سپیکری پروژمه پېشیا هم زارو کې مې سالا پېشی ګو د شنه مکتبې سر 4500 اورنجي مې ګو سالا پېشی د سپیټ کې نه یانا خوله نه یې 9 صفه معلومه ما گشتګل افغان هفدو نه ایت فعالیت خود کین Lemezinin xwendekaran ji bo pêvajoya perwerdê ji zarokên xwe kelecan tir bûn. Hêcanî ne zarokê me dest mektebê kirine kêfa me tê, eşqa wa jî tê roja pêşiya. Zaf xweşe kêfa me tê. Ola dik zarokê me zaf hêcanlî ne. Malmê me ji nû hatiya, em zeh memnûn jê. Arê ola, em zeh hêcanlî, em ji wa hêcanlîtirin ola. Rayedarên navçeyê jî li taxa Cumhuriyetê roja awula perwerdeyê serdana xwendekaran kirin. Birane o